لروجاوای کردستان سالا xwendinê ya 2025-2026 به dawî bû. Rêveberiyên dibistanan Bawernameyên Xwendekaran Belavkirin. Dora disid û 42,000 xwendekarên seretayî, navîn û amadehî Bawernameyên xwe wergirtin. Xwendin rûnahîye û deriyên cîhanê nû li pêşiya mirov vedike. Xweşbûna xwendinê ne tenê bi destxistina bawernameyekê ye, lê belê geşbûna hiş û giyanê mirov e. Beriya şûreşa Rojavayê Kurdistanê, rejîma behsê ya hilweşiyayî, xwendina bi zimanê Kurdî an jî axaftina bi zimanê Kurdî qedexe kiribû. Lê piştî şûreşê, Kurdan dibistanên herêmê vekirin û zimanê Kurdî bi xwendekaran dan fêrkirin. Ev 14 sala Kurdên Rojavayê Kurdistanê ku cihê rêveberiya xweser lê serwer e, bi zimanê Kurdî perwerdeyê dibînin. Her sal xwendekar li dibistanan waneyên xwe bi zimanê dayîkê fêr dibin. İsal jî sala xwendinê ya 2025 û 2026 a Rêveberiya xweser bi dawî bû. Îro Rêveberiyên dibistanên herêma Rojava Bawernameyên Xwendekaran Belavkirin. Li Hesekê, Qamişlo, Dêrîk, Çilaxa, Tirbespiyê, Amûdê, Dirbêsiyê û Tiltemrê Bawernameyên qunaxên seretayî, navîn û amadehî li xwendekaran hatin belavkirin. Gerînên de ya perwerdeyê ya parêzgeha Hesekê ragihand ku hejmara xwendekarên ku îro Bawernameyên xwe wergirtine nêzî 240,000 xwendekarin. Beriya çend rojan Wezareta Perwerde û Fêrkirinê a Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê bi fermî Bawernameyên Rêveberiya xweser a herêma Cizîrê nas kir. Tevî vê jî Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê hîn jî zimanê Kurdî di destûra Sûriyê de bi fermî nas nekiriye. Lewma Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji bo fermîkirina zimanê Kurdî xebat û têkoşînê dikin.